Vêca do bêyno sehkeyînê ko boçî hinde em tekîdê li nivêjê dikeyên ku nivêj bête kirin. Ji ber çi wisa ya giring e? Do goy xwe bideyne hedîsa Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Demê ku dibêjtin Ewwelu ma yuhasebu bihil abdu yewmel qiyameti es-sala. Pêxemberê Xwedê Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bêjtin roja qiyametê êkemîn tişt ku hesêb pê digel mirovî tête kirin nivêj e. Yani roja qiyametê berî hemî emelê te dê hesêba nivêjê digel te hête kirin. Tu bîne pêş çavê xwe, Xwedê Teala me parêzîtin, heger tu Xwedanê vê nivêjê nebî. Fein salahat salaha lehu sairu amelihi. Heger ev nivêja te ya baş bû, ya dirist bû, Rabbil Alemîn ji te qebîl kir, wê gavkê dê Rabbil Alemîn hemî emelê te yê dî jî qebîl ketin. Yanî te nivêja kirî digel hindê te sedeqe ya dayî. Digel hindê tu yê baş bûyî digel dê ku bûbêt xwe. Tu kesek bûyî te xêr û xêrat kirin. Te gelek xêriyê dikirî. Her gaveka Rabbil Alemînî ev nivêja te ji te qebîl kir, wê gavkê emelê te yê dî jî hemî dê qebîl bin. Çend mizgîniyeka mezin e bi wî kesî evê ku nivêja diketin. Çend mizgîniyeka mezin e bi wî kesî evê ku girîngiyê bi nivêjê didetin. Çend mizgîniyeka mezin e bi wî evê ku qedrê nivêjê digirîtin. Belê poda bên û sehkeyên eger kesek eksî vê bîtin. Ve în fesedet fesede sairu amelih. Belê po eger ev nivêje henê nehate qebîlkirin Xwedê Teala me parêzîtin. Eger ev nivêje henê jî nehate qebîlkirin û Rabbil Alemîn jê wernegirt wê gavkê emelê wî yê dî jî hemî jê nehate qebîlkirin. Ey ew kesî ku tu nivêja nekeyî. Bila tu bêjî dilê min yê saf e û ez sedeqê dikim û çavê min li yê li feqîr e û ez qedrê dê ku bavê xwe bigirim. Nexêr. Pêxemberê te Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yê dibêjîtin. Heger nivêj te nehate qebîlkirin wê gavkê emelê te yê dî jî nahêne qebîlkirin. Bila hemî gava tu sedeqê bikey û tu başiyê bikey belê pa tu nivêjê nakeyî. Tu heqê Rebbil Alemînî nadeyê. Tu kesekî di emrê Rebbil Alemînê cêbecê nekiriye. Ev fehma henê ya xelet e. Demê ku hindek kes bêjin wellahî dilê min yê paqij e bes ez nivêjê nakim. Nexêr. Heger dilê te yê dirist û yê paqij bîtin dê wel te ketin ku endamê di leşê te nivêjê jî bikin. Vêca ev henê ya xelet e. Eger te vêtin tu kesek bî ku Rebbil Alemîn ji te razî bîtin. Tu dê nivêjê key. Eger te vêtin tu kesek bî ku baştirîn emel bikey tu dê nivêjê key. Eger te vêtin tu kesek bî ku ev hemî zehmeta dinyayê de te birî û tu dibêjî min gelek îbadetê dikirî, tu dê nivêjê key da ku emelê te yê dî jî hemî bête qebîlkirin. Û ne bi tenê ev e jî gelî misilman e. Înne salate tenha anil fehşai wel munker. Her ev nivêja henê ye dê wel te ketin ku tu ji xirabiyê bêye parastin. Ev nivêja henê ye dê wel te ketin ku demê ku heramî kefte ber sîngê te tu xwe jê bideye paş. Tu kesekî rojane tu yê ferzê di Xwedê Teala dikey û nivêja dikey bo Rebbil Alemînî û serê xwe bo Rebbil Alemînî ditemînî, ev e dê bîte sebebê hindê ku tu ji gunehê bêye parastin. Û her wesa her gaveka fahîşe û xirabî hate rêka te, wê gavkê dîsa dê tu kesekî parastî bî, dîsa Rebbil Alemîn dê harîkar bî digel te çunkî tu yê heqê Rebbil Alemînî cêbecê dikey. Vêca li vêrê min divêtin ewan kesa wan bînerê berêz agehdar kem evêt ku heta ev rûke nivêj nekirî bila dest pê bikin. Wellahî mizgîniyeka geleka mezin e. Nivêj te bête qebîlkirin, emelê te êdî jî hemî dihête qebîlkirin. Dê vêca dest pê bike. Ey ew kesê ku ev e çende te serê xwe bi Rebbil Alemînî neçemandî tu xwe li çi digirî? Erê Ma tu bawer dikeyî çi cara tu namirî? Erê ma tu bawer dikeyî ev hesê bed gel te nahête kirin û roja qiyametê pisyarê ji te nakin te boçî nivêj nekir? Nexêr. Çi tişt berze nabî def Rebbil Alemîn. Û hemiyê tê te nivêsan. Vêca tu dest pê bike û mirovê aqil û têgihiştî ew e demê ku hêşta dinyayê de bi xwe emelî biketin û serê xwe bi Rebbil Alemînî biçemînîtin û wê biketin ya ku Rebbil Alemîn pê xweş da ku roja qiyametê peşîman nebîtin.